24 heyvê em li vê derê kar dikin. Îxtîsasê keyê, cîraha boriyê, hodmiyê û cildiyê girêdayî me ve ne. Em dewam dikin saet 8 heta dua di do û doktor jî dimînin heta saet 12. Dikarin bêjî cemî îxtîsasa li vê derê hene. Karê me li vê derê em saet 8 îstiqbal dikin vê miletê hanakê. Her qismekî jê wek sekretêrakê yanî girêdayî wê qismî ve. Doktorê esabiyê hene, yê edmiyê heye, etfala, nîsaiyê, kiliyê, hedmiyê, dema, cildiyê yanî dikarî bêjî hemû îxtîsasa heye. Iqbala gel destpêkê iqbal ne gelek bû, wek dikarî bêjî alem pê nehsiha bû. Niha bêhtir iqbal ji destpêkê bêhtir e û li vê derê jî muayenat 3000 in. Yanî ferqa wê û ji derve gelek heye. Li derve te çi cem dixtora muayena 8 in 10 in hesab îxtîsasat mênî. Li vê derê qet'î 3000 in. Hemû beş 3000 e û mexber jî xesm 20% û seydelî jî 20% û eşaa jî. Eşaa jî îro teqrîben fetreke ew jî dest pê kirî. Dikarî bêjî ino mesela mecal vekirî ji hemû doktora re. Kî tevlî dibe û yanî hene doktor teqrîben digihê dikarî bêjî adet digihê 60 doktorî pê ve girêdayî. Armanca me ji bo vî miletê heye. Ev milet zehmetiyê dikişînê, feqîrî heye, xela heye. Hal û alîkarî ke vî miletê heye, musaadeke ji feqîra re. Vî muayene ferq gelek heye yanî dike 8 muqabilî siya gelek e, 10 muqabilî feqîra ji siya jêr re gelek e yanî. İsaf jî halat isafê hebin, mesela ameliyat hene, ameliyatna besît hene çêdibin. Ameliyatna dikarî bêje mesela ne ew ameliyat wilo mezin, ameliyat hene li vê derê dibin. İnşallah serkeftin e û seheta xweş.